Nivîzgeha Yasayî ya Encûmena Niştimanî ya Kurd li Sûriyê diriya daxuyaniyek ke fermî re tekez kir, ku kiryarên Partiya Yekîtiya Demokratîk PYD li dijî nivîzgeh, endam û serkirdeyên Encûmena Niştimanî, têkbirine ji mafê mirovan re û belgeyên navdewletî Tevîgo PYD û rêveberiya xwe dibêjin, ew rêzdariyê ji yasayên navdewletî re digirin. Ene kesê di daxuyaniya xwe de eşkere dike ku kiryarên PYD û hêzên wê yên çekdar, ti girêdana wê bi yasa û biryarên rêveberiya xwe ser ku PYD bi xwe avakiriye tune ye. Lêbelê mebest û armancê siyasî ye, nexwasin piştî têkçûna projeyên wê bi taybetiyên siyasî ku nikaribû baweriya welatiyan bi karê xwe bîne li gorî heman daxuyaniyê. Nivîzgeha Yasayî ya Encûmena Niştimanî ya Kurd li Sûriyê ene kesê di daxuyaniya xwe de dest nîşan dike ku berdewamiya van kiryaran dibe sedema nearamî û têkçûna civakî di nava Kurdistana Sûriyê de lewma divê ku PYD û dezgeh û hêzên xwe yên çekdar van kiryaran rawestînin. Daxuyaniyê navê 38 girtiyên xwe li barê veberiya xwe ser belav kir, ku tevahiya wan endam û serkirdeyên encûmenê ne û li ser destên hêzên girêdayî PYD û rêveberiya wê hatine binçavkirin. Di dawiyê de ene kesê banga serbestberdana wan girtiyan dike. Hêjaya gotinê ya goberiya du rojan, Nûnertiya Encûmena Niştimanî ya Kurd li Sûriyê ene kesê li Herêma Kurdistanê ragihand ku tiştê ku rejîma behs derheqê Rojavayê Kurdistanê de nekiribû, PKK û PYD aniye serê wan.